Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me Emîn tercuma Riyadussalihîn 261. Nivîskar Îmam En-Newewî tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ev e çend ders e em behsa girîngî û fezîlet û xêra ilim dikî ka li dînê îslamê de cihê cih û merteba ilim çi ye û qîmetê alima çi ye li dînê me yê pîroz de. Em guhabî serê hedîsa 1385ê, 1385ê gura rîza Riyadussalihînê. Ve enhu qale, dîsa ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, gotiye Ebû Ebû Hureyre, Semi'tu Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digot, Eddunya mel'ûnetun, mel'ûnun ma fîha, îlla zikrallahi teala ve ma walahu ve alimen ew muteallimen. Eddunya mel'ûnetun, Dinya ji rehma Xwedê dûr e. Dinya ji rehma Xwedê mehrûm e. Yanî dinya. Mel'ûnun ma fîha, tiştên tê de jî ji rehma Xwedê dûr in, ji Xwedê dûr in, îlla zikrallahi teala, inceq bîranîna Xwedê. Yanî mû Xwedê bîra xwe bîne, mû ser sin'etê Rebbil Alemîn ew tiştê ku li vê dinyayê de xulq kirîn weke heyvê, weke rojê, weke stêra, weke dara, bera, kulîlka, em bêjî teyr û tuyûra, masya, yanî fîkya, welhasil tiştê hûlî mû yanî bîra ma Xwedê bînin, mû ser sin'etê wî bifikire, bîra ma Xwedayê ma bê, ezameta wî bê, ha û mû navê Xwedê bîne ser zimanê xwe, mû zikrê Xwedayê xwe bike. Ev ev yek. We ma walahu, ew tiştê ku yanî ta berê mû de taetê Xwedê, yanî taetê Rebbil Alemîn, îbadetê Rebbil Alemîn, ew tiştê ku mesela em bijî we hec ku te mal dest xwe bêxî, da tu zikata xwe bidî û te xwarinê bixwî, da qena quweta te pîçê be, te feyde feyda te bikî insana û te xizmeta dînê Îslamê bikî. Wesaîre. Ne ew tişta ku taetê Rebbil Alemîn û rêyên taetê Rebbil Alemîn. Û we ev jî ne mel'ûn e, ev jî ne ji rehma Xwedê dûr e, ev tiştên hûrî. We alîmen, kesê alim, ew muteellîben, kesê feqe, kesê telebe, kesê ku telbehiya ilim dikin. Yanî mamosta û şagirt. Ev ê hejî ne mel'ûn in, lê belê tiştên hemî yanî bê qîmet in, ji Xwedê dûr in û ji rehma Xwedê mehrûm in. Ev her tişt, ev her tiştên he xare cuda. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Ve an Enesin radiyallahu anhu hedîsa 1386ê Ve an Enesin radiyallahu anhu qal ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye Enes qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam hûrî got Men xerace fî telebil ilmî kane fî sebîlîllahî heta yerci'a Kesê ji bo telbehiya ilim ji bo hînbûna ilim ji mala xwe derkeve Em bijî rêkê vo biçe yan jî biçe mekteba xwe, biçe qursa xwe, biçe medresa xwe ji bo ilimkê dest xwe bêxe, ilmik feydedar. Ji dinya ma re, ji axireta ma re feyde bide ma, ilimkê dest xwe bêxe, bija ji mala xwe derkeve, ew li rêya Xwedê de ye heta yerci'a, heta bifitile bal mala xwe va, ew her di rêya Xwedê de ye. We heçku çayî sefera leşkerî. We heçku çayî himberî himberî dijmin, dijî dijmin û şer bike, ew qo xêra wî mezin e. Ew li rêya Xwedê de heta bifitile were mala xwe. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen. Ev hedîsa hejî Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, ne zeîf e û qenc e. Hedîsa 1387ê. Ve an Ebî Seîdin el-Xudrîyî radiyallahu anhu, Ji Ebû Seîdê Xudrî hate neqilkirin Xwedê jî razî be, an Resûlîllahî sallallahu aleyh we selleme, ew jî ji Pêxemberê Xwedê. Aleyhî selatu weselam neqil kiriye ku qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Len yeşbe'e mu'minun min xeyrin hetta yekûne muntehahul cennete. Len yeşbe'e mu'minun min xeyrin. Mu'min, tibî mu'min ji xêra têr nabe. Ji xêra têr nabe, malûm e ilim jî xêr ke. Xêra herî herî mezin e ilim, telebe û ne seyda û ne feqe, ne mamoste û ne şagirt ji xwendinê kuh nabin, ji xwendinê têr nabin, ew ni'metê ku welî mezin e jê têr nabin, heta yekûne muntehahul cennete, heta dîvahiya bibe, aqîbeta wan bibe cinnet, heta biçin cinnetê her jê têr nabin, jê têr nabin, her yê bixwin bixwin, yanî manen û heta biçin cinnetê, ev wan bibe cinnetê. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen, ev hedîsa he Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, yanî qenc e, ne zeîf e. Hedîsa 1388ê, Ve an Ebî Umamete radiyallahu anhu, ji Ebû Umame hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Resûlellahî sallallahu aleyh ve selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam qale got, Fadlul alimi alel abidî ke fadlî ala edna ala ednakum. Bilindahiya alimî li ser abidî, yanî vêca du mirov hebin. Mirovek bi sirf îbadetê Xwedê mijûl be, bi taetê Xwedê mijûl be filan, vêca yek de bi ilim mijûl be, bi ilim hîn bibe, bi ilim tehsîl dike, îbadetê xwe yê ferz jî pey tîne, lê belê bêhtir bira xwe de ilim, vêca bilindahiya kesê alim li ser yê abid. Yanî ew ê ku bi ilim mijûl ku qîmetê wî, girîngiya wî çiqas e gurayê de weke çi ye? Ke fadlî ala ednakum ku fazîleta me weke pêxemberekê fazîleta me pêxemberê Xwedê xwe dibêje ser kêmê kêmê hewe kî be fazîleta min li ser wî çiqas e welî fazl û fazl û girîngî û bilindahiya alimî Ew ku ser ya abidî ra ya, ser ya em jî yê sûfî, yê taet mijûl, vê cihê de alim be. Ha, ew hew xweş yê de çêtir e, qîmettir e. Ku çixo pêxemberê Xwedê kêmê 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 vê ummetê kî ye, çixo pêxemberê Xwedê ji wî bilindtir e, me'nen. Qale Resûlullah, Thumma qale Resûlullah, piştî hingê Pêxemberê Xwedê Hûdî got, Innallahe we melaîketehu we ehles-semawati wel-erdî hatten-nemlete fî cuhriha we hattel-hûte leyusallûne ala muallimîn-nâsil xeyre. Innallahe, bêguman Qet'î Xwedê Teala we melaîketehu milyaketên wî we ehle semawati wel erd ehlê asîman û ehlê erdê ehlê ezman û ehlê erdê yanî milyaket û stêr û ew mexlûqên li asîmana de û yên li ser rûyê erdê hemî heta nemlete fî cuhriha heta heta ew mêriya li kunka xwe de ew mêriya kunmêriya xwe de. We heta l-hûte heta ew masiyên behra de, ew masiyên binê behra de jî hemî leyusellûne ala muallimîn-nasi el-xeyre rehmê dixwazin, îstixfarê dikin, dua dikin ji wî kesê wî ji wî mirovê re ku insana xêrê insana dide hînkirin, tişta qencî bi insana dide hînkirin, Xwedê û milyaketê wî û ehlê asîman û ehlê erdê û mêriyên kunmêriya de û masiyên behra de hemî dua û rehmê û îstixfarê ji ehlê ilim re dikin. Ew ê ku ilim hîn bûne bi insana jî dide hînkirin. Feyda we dike insana. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesen, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e, qenc e, rind e. Xwişk û birayên ezîz, mesela hin em bijî telebe hene û ilmê dînî va mijûl bîne. Ew ji xwe korin îstîfadê ji va kitêbe, va dersê me bikin. Vêca hin hene nexwendine, mesela ilim nexwendine lê ew heke Xwe bişidînin. Em bijî mesela ev vîdyo çendî ye me kişand? Sif ya Riyadussalihînê ya 261ê. 261ê ev e me kişand. Ha vêca ji sêrî dest pê bike heta hire. Heta vê dersê, heta dîvahiyê. Koyê mesela bi 300, koyê bi 400 yanî dewam bike ku heta dîvahiyê gelî gelî ye ji xwe re pê hîn bibe. Gelî gelî ye îstîfadê jê bike. Bila ku jî kuh nebe. Bila sebrê bike, sebatê bike û bila hem ew xwe pê mijûl bibe û hem jî tewsiye bike li mirova. Rica min ji hewe hemiya ev e ku tewsiya va vîdeoya me li mirova bikin, li insana bikin, bi qena îstîfade jê bikin. Xêr ji hewe re jî bê. Mesela ew ê pî hîn bibe, xêrê ji hewe re bê. Yê hindi bide hînkirin, xêrê dîsa ji hewe re bê. Çi? Em jî şîrketekî manewî ya û karê wê pir e. Xwedê me jî mehrûm neke înşallah û kiryarên me hemiya bikin ji bo rizaya xwe. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsik hesen e ne zeîf e. Hedîsa 1389. Ve an Ebî Derda radiyallahu anhu, ji Ebû Derda, ji sehabiya Pêxemberê Xwedê mezin ji Ebû Derda hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, qale semi'tu Resûlallahi yeqûl, min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Men seleke terîqen yebtexî fîhî ilmen, sehhelallahu lehu terîqen îlel cenne. Kesê ku bi rêkê de biçe ji bo talbehiya ilimkê, ji bo yanî ilmik feydedar, ji bo dinya xwe, ji bo axireta xwe dest xwe bêxe rêkê de biçe, Sehhelallahu lehu terîqen îlel cenne. Xwedê rêyek ya cenetê jê re sehl bike, jê re veke, hêsan bike û li ber fireh bike, rêyek ya cenetê li ber fireh bike. Ve innel melaîkete letada'u ecnihetaha li talibil ilmî ridan bîma yasna'u. Bêguman milyaket çengê xwe ratêxine, çengê xwe datêxine, dêtînin erdê çengê xwe milyaket li talibil ilmî ji bo talebê ilim re, ji bo şagirt, şagirtê ilim re, ji bo çi çengê xwe dêxin bin lingê wî va, bin pê wî va, ji bo çi ridan bîma yasne'u, hewqa razî ne, ew milyaket hewqa razî ne kiryara wî û tevgera wî, meşxûliyeta wî hewqa razî ne, çengê xwe dêtînin bin lingê wî de. Ve ennel alime leyestağfiru lehu men fi's-semawati ve men fi'l-ardî hatte'l hîtanu fi'l-mâ. Ve ennel alime kesê alim leyestağfiru lehu jê re îstixfarê dike, jê re teleba mexfîretê dike. Kî? Men fi's-semawati ve men fi'l-ardî. Çiqo mexlûqatê li asîmana heyîn û çiqo niyê li ser rûyê erdê jî heyîn, hemî jê re îstixfarê dikin, hetel hîtanu fil ma, welî welî heta masiyên binê behra de jî hemî jê re îstixfarê dikin. Ve fezlul alimi alel abidî, fezla alim li ser yê abid, yê alim ser yê sûfî em bêjî. Yanî bilindahiya wî ke fadlil qemerî ala sairil kewakib weke fadla yanî weke ronahiya heyvê ye û li ser ronahiya ser ronahiya stêrên de stêrên de biçûkên welî dixweyîne yanî ronahiya gelê qîmetê wê nîne feyda wê nîne vica lê belê heyv dike çiqa şeva tarî de çiqa ber ber mirova dike ronahî ber lingê mirova dike ronahî çiqa sipehîye ha fadla alimî ser abidî weke fadla heyvê heyva 14 şevî li ser stêrên de. Ve innel ulemae weresetul enbiya heçke alim in warsên mîratxwerên pêxemberan in. Çimku pêxember mal û pera nahêlin vê dinyayê de, çi hemî ji xwe re kirine xêr, bilav kirine. Veca çi hiştine? Ilim hiştine. Heçke alim in, warisên, warsên, mîratxwerên enbiya û pêxemberan in. Ve înel enbiyae lem yuwerrîsû dînaren wela dirhemen, pêxember ne zêr û ne zîva mîrate nahêlin, nahêlin şûnxwe va, ve înnema werresûl ilme, ewa ilim hiştke şûnxwe va, weke serwetik mezin, weke zengînîkik mezin, dewlemendîkik mezin ilim hiştne şûnxwe va, femen exezehu exeze bi hezin wafîr, kesê ku ilmê pêxembera, ew ilmê pêxembera me dayê hînkirin, wê ilmê ji xwe re bigirin, Exede bi hezin wafirin, ewa nasîb û qismetik mezin ji xwe re dest xwe yê xistine, ji xwe re girtine. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî. Ev hedîsa he Ebû Dawud û Tirmizî herdika neqil kirine, cih danê li kitêba xwe de. Xwişk û birayên ezîz, bila li vê dê bisekine, vîdyo me dirêj bî, heta dersê kiya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.